Pêşî em wan bibînin, ev rengê ku hûn dikin, ev karê hûn dikin ne li cem me tenê, ne li cem partiya, ne li cem meclisê, encûmenê, li cem milet ev tiştekî cihê şermezariyê ye. Heger hûn vê bi cem nesekinin û bi me re guftûgo nebin, ji bo ev çareserîkê jê bibînin, bawer bike wê çaxê eger milet tişta bike, eger xortê me tişta bikin, heger saziyê me tişta bikin, heger tenzîmat û ehzabê me tişta bikin wê çaxê bere gazna we tu debe. Ji ber wê tiştine bibin bi rastî heger ev berdewam be wê tiştine bibin zêdetirî ew tisewirînin. Ji ber çi? Ji ber ev mesela leşkeriya neçar ev ne tiştekî ne tiştekî şoreşayî ye. Ev dûrî karê şoreşayî ye, ev dûrî xebata şoreşayî ye. Di şoreşa de ev karê ev leşkeriya neçar tune. Milet vê qebûl nake, xort vê qebûl nakin. Yanî ev hêya ag em jê fêm dikin, ag em jê fêm dikin evana dixwazin bi vê rengî herêmê herêmê vala bikin ji xorta, herêmê vala bikin ji milet. Ev hevalana van nakokiya derdixînin bi vî rengê hana erqeleyî ji bo lêveger rûnenê, ji bo lêveger karaneke ji ber Piştî van axaftinan gera nûçeyên Arkêya Duh re û dema ku Beşar Emîn, endamê lêvegera siyasî û endamê Mekteba Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya û Ebdulrehman Ebtan, endamê Komîta Navendî ya heman partiyê, li cihê bikaranîna Skypeê vegeriyane malê xwe li nêzîkî taxa Ezîziyê û miftî endamekî asayîşa PYDê gule baran da wan û tenê ziyanê madî hebûn. Piştî muqabele xelas bû pênc û nîva de em derket heta em derketin bû şeş. Em hatin Cisrê Ezîziyê cem Hezê Teyr li wê de heye. Em sir'eta em dor bîsta bû. Em hêdî dimeşiyan me kes nedît û ne keskê me sekinand. Piştî em derbas bûn ji haciz bi 150 gavî teqîn çêbû. Di wê teqînê de ez û bayî li hevdu ştexilîn me got bi hevdu ketin dû re me dî gulak pêşa me ket. Rabû em vegeriyan cem wan bi seyarî. Em çûn cem wan xêr ya bû. Dibê wela hûn nesekinî me berre we danî. Yaxî me ana tu bi revê tu bigiha me tê bigiha me. Sirata em 20. A din kesek me we nedîtî. Hatin got em ê herin cihê esayîşa em çûn wê derê dibê wela hevalê me neperwerde kirî ji ber wî ez şaş bûyî. Asayîşa PYD'ê ji her du serkirdeyên Partî Demokratî Kurdistan Sûriya re got, ew endamê wan ne perwerde kiriye û şaştiyek kiriye derheqê we de. Endamê Komîta Navendî ya PDKS'ê li ser vê yekê jî got, em bi hêvî ne ku ev axaftin rast be û ne bi qestî hatibe kirin. Em hêvî ne tiştekî dibe lê no ev qonax ne qonaxa nakokiyay. Em bi hêvî ne em li hevdu vegerin. Rastî em înşallah ne name be. Li ser vê yekê jî Ofîsa Ragihandinê ya Rêxistina Hesek ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya daxuyaniyek derxist û tê de şermezariya xwe da xuyakirin û heta niha hîn tu dezgehê û saziyên PYD'ê tu daxuyaniyek yan jî lêborînek li ser vê yekê nedaye raya giştî.